بەری ڕادستکردنا باژارê Efrînê çekdarên YPG yên bi ser PYD ve mîn û bombe li ser cade û di navtaxo mal û mulkên xelkê Efrînê de çandin û piraniya qurbaniyên wan mayîna jî xelkê Efrînê bixwebûn. Niha jî heman ezmûn û bi awayekî eşkere û pêşçav wekû berdewamî ji projê PYD di koçberkirina Kurdan de ji deverên wan û guhertina dîmografiya devera Kurdî û durustkirina şerekî neyeksan li deverê. Çekdarên YPG yên bi ser PYD ve dest bi hilmeteke çandina mîn û bomban li pêş dergeh û navmalan û li dibistana Elgafiqî û cadeyên bajarê Serêkaniyê kiriye. Bi taybet jî cadeya Azadî weke pêşekiyekê ji bo radestkirina bajar ji bo Tirkiye. Her li gorî koçalakvanan belav kiriye. YPG mîn li cadeya Kornîş di nava daran û stûnê kehrebê de û nêzîkî dergehê xestexaneya Niştîmaniya Roj û dergehê Parka Sîrop û li pêşnavenda Sentera Rewşenbîrî ya Bajêr û li tenîştiyaneya werzişê û dibistana Ibn Xeldûn jî çandiye. Evin ew mayîn heman mayînê ku Efrîn wêran kirin û rêyavegerê li pêş derbiderên Efrînê girt ku PYD bi hemû awayan banga nevegerê dikirin ku wan bi xwe dizanî wan çi bi serê Efrîniyan kiriye û ji eşkerebûna projê xwe ditirsiyan. Ev bûn ew mayîn ku hiştin mal û mulkên Efrîniyan ji talanker û dizên grûpên çekdar re bimînin. Sînaryoya mayînan li Serêkaniyê dest pê dike berî ku şer dest pê bike, lê agahî bi durustî li berdestnînên mayînên ku li Efrînê hatibûn çandin, kîjan demê hatibûn çandin. Ji ber ku PYD Efrîn kiribû devereke dorpêçkirî û rê li pêş ragihandinê û çalakvanan girtibû. Li pêş zanîna her zanyariyekê derbarî wê devera komîna devera Cizîrê niha di egera şerekî giran debû. Mîna sînaryoya kolana tonelan an ku xendeqan li Efrînê heman sînaryo li Cizîrê dubare dibe. Çandina mayînan jî her dubarekirineke ji sînaryoya Efrînê re lê niha wêne zelal û eşkere dibe. Dîrok nayê ji bîrkirin ku berî vekeşana PYD ji Efrînê malbatek ku ji mêr û jinekê pêk dihat di encama teqîna mayîneke çandî de li ser riya gundê xwe li meydankê jiyana xwe ji destan. Ew jî endaziyar bengîn endamê Komîta Herêmî ya Partiya Dîmokrata Kurdistan Sûriya bû û hevjîna wî. Piştre û li gel vekeşana PYD zincîreke teqîna mayînên çandî dest pê kir ku li navçeya Şiyê li gundê Qermîtliq di encama teqîna mayînekê de galekî temen heftê salî jiyana xwe ji dest da. Li gundê Qeregolê jî mêrekî di encama teqîna mayînekê de jiyana xwe ji dest da. Herwiha li navenda bajarê Efrînê jî hejmarek mayînên çandî teqiyan û taxik bi temamî rûxiya ku di encam de bi dehan welatî şehîd bûn û birîndar jî hebûn. Li Taxa Mehmûdiyê di heman encamê de hejmarek welatî birîndar bûn. Li Taxa Eşrefiyê jî malbatek bi temamî dema ku ji penaberiyê vedgeriyan mayînek di nav mala wan de teqiya û malbatek ji 8 kesan pêk dihat jiyana xwe ji dest dan. Li gundê Qêsim ciwanekî 30 salî ku ji derbideriyê vedgeriya mala xwe di egera teqîna mayînekê de jiyana xwe ji dest da ku ew mayîn dibin lingê wî de teqiya. Di pêncê heyvasê de ji ber teqîna mayîneke çandî ku ji aliyê çekdarên YPG ve hatibû çandin li nêzîkî gundê Firêriyê sê derbideran jiyana xwe ji dest da û heştê dî birîndar bûn. Di heftê heyvasê de û 2 sivîlan jiyana xwe ji dest da û 4 dî birîndar bûn û di encama teqîna mayîneke çandî de ji aliyê çekdarên YPG ve li bajarokê meydankê. Di 13 heyvasê de sivîlekî jiyana xwe ji dest da û 4 dî birîndar bûn di encama teqîna mayîneke çandî de ji paşmayên çekdarên YPG li gundê Bedêna. Di 18 heyvasê de 4 sivîlan jiyana xwe ji dest dan di encama teqîna mayîneke çandî de her wiha 6 sivîlên dî jiyana xwe ji dest dan li navenda Efrînê ji ber mayînên çandî yên çekdarên PYD. Teqîna mayînên paşmayên çekdarên PYD li Efrînê ta demek dirêj berdewam bû û ew mayîn tenê li cihê kombûna sivîlan diteqiyan. û ew yek dibû cihê matmayînê lê ya diyar û eşkere dibe niha û piştî cudabûnên ku di nav çekdarên PYD de durist dibin. Komîna ku planê tonelan hatin radestkirin ji bo Tirkiye, plana mayînan jî hatibû firotin bi heman awayî. Serbarê hebûna alavên eşkerekirina mayînan di destê grûpên çekdar de û nebûna wan di destê welatiyan de.
نهاجی ولاتیان دورن سینوری یین روجاوای کردستانê bi Bakurê Kurdistanê ve dest bi koçbarkirinê kirine û yên manejî di tirsê de jiyana xwe derbas dikin ji egera şerekî ku PYD defa hewarê lê dide bi kolandina xendeqan her wiha biçandina mayînan. Gotaniha welatiyan tu hişyarî derbarê hebûna mayînên çandî li navta xwe cadeyên xwe de nînin. Ji ber ku PYD nebixeme ew welatî li jiyanê bimînin yan jî jiyana xwe radest bikin. Şêrîn Kîlo.